Berê temaşevanên hêja hebûna zilhêzan, hebûna gelek hêzan li Rojavayê Kurdistanê aloziye yan derfeteke ji bo Rojavayê Kurdistanê. Endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye Ebdulbasit Hemo ji Dortmunda Almanya li gel min e. Dem baş kekê Ebdulbasit. Kek Ebdulbasit niha Amerîka, Rûsya, Îran, Tirkiye, rejîma Sûriye li Rojavayê Kurdistanê her yekî xwedî hêzek û di nav de tevgera siyasî parêzvanên doza Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê. Gelo ev yek hebûna ewqa hêzan li Rojavayê Kurdistanê ji bo Rojavayê Kurdistanê derfeteke yan aloziyeke destpêkê de tu vê yekê çawa dinirxînî? Di pêşî de kek Cemal dem baş, êvar baş, roj baş ji bo te û temaşevanê hêja. Bi rastî wek te fermo kir krîza Sûrî krîzeke navdewletî ye. Yanî ev 100 sal e Kurd xebat kirin, berxwedan kirin ji bo çareseriya xwe ya Kurdî û netewî. Tim di astengê dewletên herêmî de û dewletên dinyayê de biryarek hebû di Yekîtiya Netewa de, di şerê sar de عدم التدخل في الشؤون الداخلية للدول ew biryara sala notî hate hilweşandin. Baweriya min de hatina Rûsya û Amerîka û dewletên wek Fransa û hêzên navdewletî firseteke dîrokî ye ji bo Kurda ku em karibin Kurd piştî 100 salî ji îtîfaqiya Sêverê me kist wek Kurd newerger. Îro firseteke herî girîng e û zêrîn e ku em Kurd karibin doza gelê Kurd, netewa Kurd bigihê serxwebûnê û bigihê mafê xwe wek miletê Ereb, wek miletê Faris, wek miletê Tirk. Bi rastî ev 100 sal e Kurd, miletê Kurd bûwe qurbaniyan berjewendiyên xarîta coğrafiya ya ku îtîfaqiya Sykes-Picot derheqê Kurda de hat danî, miletê Kurd hate mehrûmkirin, bû esîrê dewletan Tirk û Ereb û Faris û her sê miletên herî giring îro di Rojhilata Navîn digel berjewendiyên va welatên navdewletî bo şerê bloka sar yekî pişta vî dikir yekî pişta vî dikir Kurd bûne qurbanî. Îro ne bloka sar maye, îro Rûsya û Amerîka di hem de gelekî nêzîkî hev in di prosa siyasî ya dewî de. Kekê Abdulbasit niha wekî ENKS dixwazim ji we bipirsim niha pozisyona pey ENK em bidin aliyekî wekî ENKS niha pêwendiyên dîplomatîkê ENKS ji Washingtonê bigire heta Moskow heta tevayiya Ewropa di astekî gelekî bilind de peywendî têne girêdan. Di wan peywendiyên xwe de nêzîkahiya girêdayî Rojavayê Kurdistanê, girêdayî mafê Kurd li Rojavayê Kurdistanê li herêmê çawa tê nirxandin ger di wê derbarê de ez ji te bipirsim? Bi rastî dema gera Encûmena Kurdî têkiliyên derve û dîtinên me jî di hundirê opozisyona Sûrî de hemû welat piştevaniya mafê gelê Kurd dikin û dibêjin ino mafê gelê Kurd rewa ye. Ji ber ku Kurd herî miletên nêzîkîn berjewendiyên va welatan e. Ji ber ku dijî terorê ne, kesên elmanî ne, kesê demokrat in, kesê ne ecindatê dibin dewleta. Ji ber wê yekê miletê Kurd herî nêzîkî berjewendiyên va welatê Rojava û taybet Rûsya û Amerîka ye. Hemû dibêjin lê di warê praktîkê de mixabin heta niha di warê praktîkê gavê mezin nehatine. Helbet Kurd bûne qurbaniya heta niha jî berjewendiyên va welata digel dewletên herêmî yê mezin. Lê di warê teorî de dibêjin em piştevan in. Kek Ebdulbasit her du wê çerçeveyê de dixwazim ji cenabê de bipirsim nuha gava ku mirov karta nexşeya Sûriye digirê ber çava. Nuha li her deverên Sûriye şer û aloziyên di navbeyna pêkhateyan de, di navbeyna olan de, di navbeyna mezheban de ê ku pêk hatî hene. Yanî cîran bi cîran re ê ku bi salan bûye, piştî ku ev şerê navxweyî dest pê kirî, ketine nav aloziya de, ketine nav nakokiyan de. Niha nimûneya Başûrê Kurdistanê jî li ber çave ye ku li Başûrê Kurdistanê jî proseyeke berî niha bi 30 sala 40 sala ku hatî jiyandin hebûn, niha Rojavayê Kurdistanê dubare dibe. Li Rojavayê Kurdistanê ne di navbeyna pêkhateyan de, ne di navbeyna olên cuda de, ne di navbeyna mezheban de, ne şerekî ku rûdayî heye û Kurdan karîbûye balansekê di vê rewşê de biparêzin. Gelo ev yek ji aliyê navendên zilhêzên cîhanî ve çawa tê pêşwazîkirin ger agahdariyan ji te werbigirim? Kek Cemal wek min got yanî bakurê Sûriyeyê bakurê hemû pêkhateya ye. Û hemû jî şerekî nakokî di navbera va welatên herêmî û welatên navdewletî. Kurd di rastî di cografyeke gelekî giring de. Yanî û û di gel va dewletên herêmî jî ê ku tirseke we ji bonî dewleta kurdî yanî hebûna kurdî ku xarîta cografya Rojhilata Navîn tê guhertin. Bêguman ev milet bi azad yanî bi rehetiyekê baş ji kurdan mezêne. Lê mixabin wek kurd balans me nikarî we îtîcahê xwe yê bûsila xwe ya rast bidin kîja alî. Hinek ji me berê wê di aliyê Cinêv û di opozisyonê de bûn. Beşek jî berê xwe didê Şamê û dibîne çareserî bi bi Şamê û Beşar Esed re ye. Ev welat jî helbet piştevaniya hinek aliya dikin. Lê mixabin ge Kurd mala Kurdî li gorî biryara Hewlêr û tifaqatê Hewlêr yek û di do û li bin serokatiya cenabê Serok Mesûd Berzanî yek Kurd be, me karîbû em sûd wergirin ji hemû nakokiyên vê herêmê û bi taybet jî îro em di şerekî giran de ne. Îro na îro pêkhateyên Ereb jî yanî çavekî bi reş li Kurda dimeyzênin, dewletên dî jî bi tirs li Kurda dimeyzênin. Lê mixabin mala Kurdî jî bi xwe bi xwe biryara we ya siyasî, helwesta siyasî ne yek e. Bi taybet jî îro doza Kurdî, doza niştimanî herî gerek giring ve dibe doza miletê Kurd û siyasetên Miletê Kurd lê mixabin em bêjin nebêjin îro waqiekî em ne di waqiekî xweş de ne. Di wê çerçeveyê de ji te bipirsim kekê Ebdulbasit niha diyaloga Kurdî Kurdî. Rêkeftineke di navbeyna ENKS û PYNK de ku aliyên din ên Kurdî jî piştgiriya wê dikin, piştgiriyeke Kurdistanî bi xwe jî heye jê re ji li her ser her sê parçeyên din ên Kurdistanê. Di vê balansê de dikarî hêza Kurd çi lê bike? Kurd dikarin Bi bi yanî yek navendê di vê balansê de bihêztir bibin, dîtina te, ramana te di wê babetê de bigirim. Bi rastî firseta herî dîrokî ye Kurd ku em karibin bi yek bin û helbet rola dewletên Ewropa û Fransa û Amerîka jî dixwazin û piştevaniya cenabê Serok Mesûd Berzanî bi quwet wek çawa daxuyaniya hatî danî di navbera ENKS û partiyên niştimanî Kurdî de. Bi rastî gereke em fêdê bikin ji tecrûba miletê xwe û parçeyê Kurdistana Iraqê ku em karibin çawa nêzîkî va welata bibin, em nebin qurbaniyên berjewendiyên va welatê dîtir. Îro firseta herî zêrîn e bi rastî wek min got û em îstîfade ji birayê xwe yê Kurd bikin û ew Kurdê me yê îro ku bi rastî parçeyê Bakur û bi taybet îro li Îranê dixwazin Îro mala Kurdî di Kurdistana Sûriyê ne yek bê, mixabin û biryar û helwestên îro li Qendîlê jî derdikevin mixabin di wê çerçevê de ye. Lê dibînim êno heta niha ew danûstandên navbera Kurdan de baş dimeşin. Em hêvî ne hê baştir û bilez bibe ji ber ku guhertinên cografî, guhertinên siyasî di mentiqê de têne pêşxistin. Ji ber vê yekê jî niha êrîşê li ser yekrêziya û mala Kurdî tê kirin. Kekê Abdulbasit nuha di vê diyaloga Kurdî Kurdî de hebûna hêzên navneteweyî. Her her wiha nêzîkahiya Rûsye jî ku ku heta niha Rûsye li hemberî vê diyalogê ti helwestekî ku diyar kirî tinê lê piştgiriyeke Amerîka, piştgiriyekî hêzên hevpeymanan, piştgiriyeke Fransa ku em bi nav bikin û welatên din ên Yekîtiya Ewropa jî hene. Ev yek tê çi watê û hûn çawa dinirxîn? Bi rastî yanî piştevaniya va welata şansekî zêrîn e û şansekî gelekî giring e ji bo me Kurda. Diyar e projek heye dema ku Rojhilatek Navîn nûn tê avakirin guhertina xarîta cografî dikin lê heta niha hinekî ew nakokiyê wana jî di navbera hev de heye lê di him re ino ev herêm bê avakirin ser esasekî demokratî lê Divê mirov ji bîr jî neke rola dewletên mezin wek Tirkiye, wek Îran, bi taybet îro mala erebî hinekî ber bi çareseriyeke siyasî bi Îsraîlê ve divê ku ew pirs daîmen çav li ser wir bû. Lê îro dewletên wek wek Îran û wek Tirkiye bixabin îro rola wan jî giring e, divê em ber bi çav bistênin ew jî fakterek û akterekî mezin in ji bonî çareseriya Rojhilata Navîn. Belê gelek spas Ebdulbasit Hemo endamê Polîtbûroya Partiya Demokrat a Kurdistanê Sûriye PDKS ku ji Dortmunda Almanya li gel me.